Berdevke fermî yê hevpeymaniya navdewletî ya dijî Daişê Steve Warren derbarê operasyona rizgarkirina bajarokê Holê yê başûrê gundewarê Hesekê encamên wê operasyonê ragihande. Warren diyarkir gofrokeyên hevpeymaniyê 79 êrişên esîmanî dijî xal û bargehên Daişê li bajarokê Holê pêk anîne û de encamê de bêhtirî 300 çeteyên Daişê hatine kuştin û nêzî 105 xal hatin rixandin. Steve Warren di kongrekî çapemeniyê de got ku operasyona Holê du hefteyan dûm kir tê de hêzên Sûriya Demokrat heman bajarok û nêzî 700 kîlometr li gundewarê Hesekê ji çeteyên Daişê bi piştgiriya hevpeymaniyê rizgar kirin. Warren da zanîn ku hêzên Sûriya Demokrat an hêzên dijbiriyê ve ku Warren di kongre xwe de da nîşan nêzî 200 gundî li gundewarê Hesekê ji çeteyên rêxistina teror paqij kirin. Warren eşkere kir ku dê hêzên hevpeymaniyê piştgiriya hêzên Sûriya Demokrat bikin da ku navçe û bajarê Şeddadê yê stratejî jî ji Daişê were rizgar kirin. Heroha dê firokeyên hevpeymaniyê berî êrişan dê sivîlan agahdar bikin da ku ha ji xwe hebin û zirar neghêje wan. Hêjaya bîrxistinê ku hêzên Sûriya Demokrat ji hin hêzên Kurd, Erebû Sûriyan pêk tê di pêşiya wan de hêzên yekîneyên parastina gel YPG û avakirina vê hêzê hat piştî ku hevpeymaniya navdewletî bi serkêşiya Amerîkayê ragihand ku ew nema piştgiriya YPG dikin lewma ev hêz ji hemû pêkhatiyan ve hate avakirin. Û tevî destkeftinên mezin ku heman hêzan di demeke Kurd de bi dest xistibûn lê avakirina vê hêzê rastî gelek rexneyan ji aliyê partiyên Kurdî yên enekesê li Rojavayê Kurdistanê ve hat û bû cihê nerazîbûnê li bawan ji ber û li gorî gotina heman partiyan avakirina vê hêzê berjewendî û doza Kurdî li Sûriyê têk dibe. Ji ber ku ev hêz hemû aliyên çekdar tevî xwe kir lê ew qebûl nake ku hêzên pêşmergeyên Rojava vegerin û li gel wan mil bi mil şerê Daişê bikin.